Dem baş binerên hêja û xweştivî binerên dezgeha Medya Badînan xweşhal û bextewerên di xelekekaniya bernamê pisyar û xelat de careka din geştine hevdu be. Evroke em di nava cergê zaxoka delalîn ji bo wê yekê ku bername li vê re pêşkêş bikin û pirsiyar bihêne balavekirin û bersiv li ser pisyarê bête dan û bibine xwedan diyarî digel me de. Em bi hev re geryanekê di nava zaxo de bikin bizanin kî dê bîte xwedanê bextê spiyê vê xelekê digel me de. Baş î bira? Serçava bira, dişte razê be, dişte razê be, gelek xêr. Navê te? Segvan. Segvan xelkê Zaxoyê? Belê. Segvan em ji dezgeha Mîdya Badinanê digel te de ji bernameyê Pisyar û Xelat. Ez ê pisyareyekê were sê te bikim. Heger te bersiv zanî diviya xwedan xelat digel min de. Dirist e? Dirist e bira. Kerem ke. Segvan te çi xwendiye Segvan? Xwedê heta nehê. Heta nehê. Belê. Segvan pisyar dibêjî ten leşê mirovekê asa ku bêjîn çend hestî di leşê mirovekê balix de hene? Ê balix belê çê balix. Çi bêjim te. Heke hadî gote extiyarat nînin. Extiyarat nînin bes dê harî te kem ji du sedan. Du sedan? Bije 250. 250. Belê. Mirovekê asayî yê baliq çend hestî di leşê wî de hene? 205. Çend? 250. 250. Belê. Rast e. Xwedê me ji hema got 250. Ez ê me te 250 nînin. Bila 225 bû. 225 jî nîne. Ew jî nîne. Bila 200 bû. 200 jî nîne. 205. 200 û çend? Pênc. 205 jî nîne. Ne pêncî, pênc. Pênc jî nîne. Pênc jî nîne. Yanî hêj biçim serî. Bila 300 bû. 300. Belê. Piştrastî 300. Xwe em bila 300 bû. Heke 300 nebû. Xwe de paham. Heke nebû em şansê xwe. Navê te? Segvan. Segvan. Ez dixwazim yek ji van xelatê destê min de ez pêşkêşî te bikim. Xwedê çi bêje me te? Bila 275 be. 275. Dimayî bersiv. Hema dimayî bersiv. Dimayî bersiv. Dimayî. Lê venavê? Xwedê çi bêje me te? Hema bila 275 be. 275 dimayî bersiv. Belê. Segvan min pê xweş bi ku min xelatek pêşkêşî te kiriba lê ez daxwaza lêborînê ji te dikem ku bersiva te jî ji bersivên xelet e Segvan. Spas ezîzê bira gelek xêr hatê memnûnê te me ezîzê spas. Başî Seyda? Elen serçevan e. Te navê te? Dilşad. Dilşad xelkê Zaxoyê? Ne Dihokê. Xelkê Dihokê. Kîra Dihokê? Xwedê mamê me hemî li Sînan e bes ez li Zaxo mezin bûme. Li Zaxo mezin. Eh. Bes hatê li Dihokê. Eh. Bele. Dilşad em ji dezgeha Mîdya Badnan ne em ji Dihokê hatîn. Em li Zaxo qeyne ji bo yekê ku barname pisyar û xelal li Zaxo pêşkêş biket. Ew hevalên bersivê li ser pisyarê bidet. Bibite xudanê xelatê êk ji destê min de. Dirist e? Bila. Te çi xwendiye Dilşad? Xwedê xwendin êk car. Êk car. Êk car êk car. Dilşad, pisyar dibêjî te mirovê baleq çend hestî di leşê wî de ne? Yê baleq? Yê baleq çend hestî? Ez dibêjim çar 26. 26. 26 nîne. 200 de ne. 200 de ne. 200 dane. Bila 212. 212 nîne. Nîne. Bin 200ê de ye. Ser 200ê de ye. 213. 14, 15. Dilşad. Ez yek axiftinê bêjim te. Dilşad. Piçek werê ve Dilşad. Aha. 200. Guhdariya kesekê neye. Ne ez guhdarek ez bijim te 225. 225. Eh. Dimayî bersiv. Ne. Evet. Evet. Evet evet. Evet evet. Xwedê lê ve. Lê nîne ew nîne. Ne bi çi ne. Ne nasîbe, ne nasîbe. Eh. Baş e Dilşad ez daxwaza serkeftinê bo te dixwazim. Umêdewarim heye bes bî jiyanê de bi lêborî me Dilşad. Memnûn. Min ley bavê te spas. Başî Seyda? Ser serêm ser çava ala ser. Navê te? Dawud Brahîm Xelîl. Dawud Brahîm Xelîl. Dawud. Belê. Dawud xelkê Zaxoyê? Ne. Ê devera Sihêla. Ê devera Sihêla. Gundê Elîyoka. Wek Dawud em ji dezgeha Mîdya Badinanê digel te da ji bernameyê Pisyar û Xelat. Ez ê pisyarekê ara sê dikim. Heger te bersiv zanê yek ji xelatê destê min de ez ê pêşkêşî dikim. Dirist e? Ser serêm ser çava. Heger Dirist. te nezanê jî tu rêya xwe. Em ê rêya xwe. Erê wele. Bila. Dirist e. Bele. Dawud pisyar dibêjî te mirovê baleq çend hestê di leşê wî de hene? Mirovê balix çend hestî di leşa de hene? Çend hestî di leşê mirovekî balix de hene? Tehdîd nîne mesela ez ku wekî îxtiyarat. Ser 200 de. Ser 200 de û bin çendê de? Bin 250 de. 145? Belê. 245? Nexêr. Ev bû dixtora divê dixtorek bêt. Dixtor jî êşa mirovî nakeve. Wala ew jî rast e. Belê wala. 13 213 Êgca. Erve erve. 213 ke. 213. 213 zêdetir nebit nîne. 213 nîne ez ê Po çend e? Vanê ez bibime te çend e? Eger yani eger misê çara gotin ya durist hebit dê bijî ere. Ekîd. Oo. Ser bîstê re. Min gote te ser du sedê de ye, di bin 250 de ye. Zehmet a rastî. Dixtorek jê re divê. Diktorek dibû divê te. Ê eger xêr pisyarî ne ma bes ev e. Gelek pisyarê de bes ev pisyara xwe nasibê te. Ma ne zanî te yanî bîstê de sihê de. Bin bîstê de. Bin bîstê de. Du mayîk bersiv da. 19. Du mayîk bersiv. Na na biçek alîkariya me bike. Min gelek alîkariya te kir. Ez zerde necim alîkariya te kir. Ser 15 re. Bica necim me te ser Ê ê bes ev ê bide me. Bica te ji 200 pê heltir e, pitir e, 250 ê kêmtir e. Û ev te gelek gotine min. Na min di do gote. Na te gelek gotî. Min 13 gotî. 13 gotî, 25 ca gotî. Bes 13 û 25 ca gotî. Ê. Yala ê katî bide min. Bin bîstê de te got. Ê katî bide min. 16. 216 hestî. Du mayîk bersiv. Du mayîk bersiv. Du mayîk bersiv. Xwedê eger ne ew jî nesîbê me nîne. Ne wala. Lê ve nabî ev. Ne Xwedê. Ser serê ser çawa ser ser çawa. Baş e Seyda? Ser serê min halê te di baş. Gele spas bo eyna ne zaxoka rengîn û ev zehmete kêşay televzona behdînan. Xêr hatina hewe dikin gele di ji te razî be. Tu gele bi xêr hatî. Em jî wekû tîma dezgeha Mîdya û Badînan ji bernameyê Pisyar û Xelat em ji Duhokê hatine Zaxo da ku xizmeta xelkê Zaxo bike. Bo duwem car e bernameyê Pisyar û Xelat em tîne di nava cergê Zaxo. Bila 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 bila. Piçekê xelkê Zaxo jî fayde bîne. Bila bila bila. Fayde li xelkê zo ev ferqo ji dayî nav xelkê Duhokê û Zaxo da nebit. Fayde bigihite her ka. Erê wala. Bele. Navê te? Navê min Îsa Koçer. Îsayê derê ji kî Koçer e Îsa? Koçerê Seyda. Silav bo hemî Koçer. Xwedê ji te re silav bo te jî, bo eşîra te jî her hebî. Îsayê dela pisyar dibêjîtin mirovê baleq çend hestî di leşê wî de hene? 235. 235 nînin. 236 e. 236 nînin. Sîha da derkeve hema sîha da. Bin siha da an ser siha da? Bin sîha da. Bin siha da mane? 227. 227 nînin. 26. Bin bîsta da. Bin bîsta da. Di mahêk bersiv bin bîsta da bidane. Vê tu sê sê dî jî bêje me misehda me bike. Balê tu namînit baş. Sê me misehda me. Yala sê dî jî bêje. Bin bîsta da. Bin bîsta da 217. 217 nîne. Bin 15 jî da. Ene şo. Min got te bin bîsta da te gelek gotin. Bin bîsta da tu tirê du duyê dî de min. Îsa xwe zîrek e xelatekî ji me digire. 215 ne. 15 nîne. Ê kamat. De hema vêje piçekî min tişê harîkara me. Bin 15 da. Bin 15. Em biz di dî bêj. Mahîk bersiv bide min. Çimkû te gelekê digotin. 213 ye. 213. He. Tu mahîk bersiv. Bes vê tişî min harîkariya me bike. Ez jî marî te bikem zertir. Min gelek harî te wagirî. Xwedê vê te harîkariya me piçeka dî bike. Hema Ez zertir neşim. Hema vê dorê min se'da me bike. Baş e Îsa ê kadî jî dê deme te. Di dî bide min di dî. Ê kadî tune. Di dî se. Ê kadî tune mecalê. Me got 213 ne? 213 nîne. Ser 213. 213 nîne. Bin dan ser de. Bije ez nabêjim te bin dan ser de. Êka dî. Yala Îsa. Manê ne da ser Neçe serî. Ser 15 da ya. Neçe serî. Ser ne ser 15 mane? 212 12. dimayî berser. Îsa em gelek spasiya te dikin, daxwaza serkeftinê bo te dixwazim. Min dixwaz ku min xelatek pêşkêşî te kiriba. Xwedê ji te razî be, te ezîzî te her hebî. Hazir bîna we gelek bi xêr bin bo zaxoka rengîn. Baş î Seyda? Ser serê min ezîzim bira, ser çavê min xêr hatin. Gelek spas. Navê te? Hacî Xidir. Hacî Xidir Bele, Zaxoyê. bele. Bele. Hacî em ji dezgeha Mîdya Badinane em ji Duhokê hatîne Zaxo ji bo yekê ku bername li vê re pêşkêş bikeyn û xelkê Zaxo ji bina xwe dan diyarî digel me de. Gelek bi xêr hatin, ser serê min, ji wê re heta vê re. Ser çavê min. Hacî wane? Bele. Hacî, pisyar dibêjî te girîngtirîn zevlek anku endamê leşê mirovî kî jî? Min ew bi evê nûke pisyar nûke ne. Bawer bike ez vê pisyarê bi sanayî te bînim. Qet dubare keve. Girîngtirîn zevlek anku bêjin demara esabî a leşê mirovî kî jî? Demarê rê ye. Yê stoyê bele. Bele. Ev ê vê dine. Bele. Ew jî nîne. Çayeke nêzîk e. Nêzîk e? Pisyara dî eva ji berî nû ge. Ew dê mînî carê. Ya. Çiko nêzîk bî. Ew dê mînî. Pisyara yan her evê. Ne ne her Ama gelek xweş e pisyara. Bila her bijartina da. Baş e dê ez hilbijartina de me te bila. Belê. Çav e yan jî dil e yan jî gede ye. Yê dilî ye. Bele. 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 Dil nebî çi? Ne dil e. Bele. Bizanin ke xwe bike yek reîs çi dil e an çav e? Ay me bira dil e. Yek reîs Bele. Bele. Bele navê te? Hacî Xidir. Hacî. Bele. Wekî tir êvariyên Zaxo çawa ne nava parkê de? Xwedê motoyê dibîne wisa elhamdulillah xweş e bêyerî dî. Hacî hinde cara mirov hinde tişt hinde tişt divêtin bes hinde tiştê dîtir lawtir bo mirovî derkevin wane. Waya rast e ew jî waya. Te pisyara dîtir diviya bes Xwedê wextê te di vê pisyarê de diyar kir. Mane? Hacî Delal em pîrozbahiya te dikin ku ew jî girîngtirîn zavlek ezala di leşê mirovî de ku ew jî zavleka dilî ye. Bele bira waya ya dilî ye mane hemî tişt dil ezî bira spas. Hîn gelek bi xêr hatin ser serê ma Umêdewar in hey bextî bî di jiyanê de ev e jî yek ji xelatên dezgeha Mîdya Badînan e ku ez ê pêşkêşî te bikim xêrê jê bînî. Spasiya te dikim birayê min in ezî ser çavên bira ser serê ser çavên bira ezî. Baş î Seyda? Ser serê min birayê min ser çavê min gelek bi xêr hatin ser çavê min. Spas navê te? Serê min Îsa kaka. Kak Îsa. Belê reha min. Belê Îsa em ji dezgeha Mîdya Badînanê digel hewe da ji bernameyê Pisyar û Xelat. Em ji Duhokê hatine vêre ji bo yekê ku xelkê Zaxo jî sûdmend bin ji bernameyê de. Ser serê min hatin û ser çavê min gelek bi xêr hatin bo Zaxokê ser serê min hatin ji Duhokê. Îsa ne? Belê reha min. Belê. Îsa ez ê pisyarekê ji te bikim. Te bersiv zanî dê biya xwedan xelat. Te bersiv nezanî tu rêya xwe û ez ê rêya xwe. Ser serê min ser çavê min kerem ke reha min. Belê. Îsa pisyar dibêjî ten kîş welat e zortirîn rêkê di şemendevirê heye. Kîş welat e. Hilbijartin nînin kak mêvan. Nînin ne? Dewletê erebî yan ecnebî ye? Ecnebî ne? Ewropî ye. Yaban e? Yaban nîne. Nîne yaban. Amerîka. Kûrî ne. Amerîka ye. Amerîka. Amerîka ye. Yoş min ve Amerîka ye. Amerîka jî nîne. Wekî ve yeka gibi var. Ecnebî. Hindî. Tu zanî kak Îsa guhdariya kesekê neke. Belê kak. Sîn e kak mêvan. Sîn nîne. Kak mêvan Xwedê zêde ne ji te harî kariya te harî kariya me bike baş e. Ê gadî pisyarek gadî. De kak kerem ke gadî. Baş e pisyarek gadî. Ez ê pisyarek gadî dikim. Kîj giyanewer e sê dil hey. Kîj giyanewer e sê dil hey. Heşerata jî tê te. Dême kak bi van ew giyanwer. Dêm nîne. Bes piçekê me carê den da bersivê bide. Bila bira. Ne dême aviye. O de ama hemî şikle. Ya hemî şikle. Sê dil hene. Çê bit em bêjin? Kak mêvan. Her du pisyar bo te. Her du. Her du bo te. Tu camêr tu camêr ya yekê sanayî te re ne weye? Kak mêvan xwedê ma çi bêjim te? Wellahî. Welatê Ewropê. Erê welatê Ewropê. Ewropa. Almanya kak mêvan. Almanya. Almanya. Dumayî bersiv. Yaş min hema bes ew bila ew biten. Dumayî bersiv Îsa. Hema dê ew bit. Lê ve navê. Hema dê ew bit. Baş e Îsa. Daxwaza lêborînê ji te dikem û serkeftî bî. Çavên min kak mêvan gelek xêr hatin ji dihokê heta zaxo ser serê min hatin ser çavên min. Baş e bira. Serçava. Gelek spas. Navê te? Milet. Milet çi kar dike milet? Xwedê şolî. De bavê xwe. Erê. Milet em ji dezgeha Mîdya Badnanê ji bernameyê Pisyar û Xelat edê pisyarekê ji te kem. Te bersiv zanî dê biya xwedan diyarê bila milet. Belê. Belê. Milet pisyar dibêjî ten ramana navê dewleta Osmaniya çi ye? Navê dewleta Osmaniya? Yanî. Ramana navê çi? Hevjate nîne. Çekê nêzîk e bo me. Ma nizam çi nêzîk e bo te. Xwedê pisyarek dî ew zehmet e gelek. Pisyareka gelek osana ye. Çiku cihê pêxember wê lavê silavê Xwedê ser bin. Cihê pêxember wê lê rabî. Belê. Cihê pêxember wê lê rabî. Navê ramana wê çi ye? Cihê Osmaniya bî. Dibê cihê Osmaniya. Belê. Tu mayî bes. Belê. Navê te? Milet. Milet ez dixwazim lê bimînim. Ser serê min. Ser çawa. Baş î bira? Ser çawa bira baş î? Her sax bî spas. Navê min Hejar e. Hejar e. Hejar em ji dezgeha Mîdya Badnanê ne em ê ji doyê hatine ji bernameyê Pisyar û Xelat. Gela bi xêr hatin ser çawa. Kerem. Hejar berhevê ji ber kî nav pisyarê? Belê. Ê berhevê. Belê belê. Hejar pisyar dijî ten di dîroka Kurdan de êkem jin bîye dadwer navê çi bû? Êkem jin bîye dadwer? Belê. Ne Leyla Qasim bî? Leyla Qasim ne bû. Mihabat. Mihabat jî nîne. Dîroka Kurda de ev xwe heke tu biçî jin nabit bibe dadwer. Ev e dîroka Kurda de. Yekem car jî Sînda Yasayil beramber Serokê Rehmetî Mam Celal Serokkomara Iraqa Federal bû. Ez dibêjim mihabatek şekil gel navê hey vêja ka çi ye? Tu dibêjî mihabat he? Mihabat e? Dibêjî mihabat e. Wa dibêjim, ez dibêjim. De hema bila ew be, ka cor çi dibe. Belê. Çi nîne bira, adî ye. Ve rêzî birayî, ser çawa xêratî, ser çawa. Baş e bira? Ser çawa bira, aziz. Gelek spas. Navê te? Casim. Casim xelkê Zaxoy? Belê e. Belê. Casim? Belê. Berhevê ji bergirtina pisyarê. Belê kerem ke. Casim pisyar dibêjê ten êkem jin di dîroka Kurda de bûye dadwer navê çi bû? Ne Xanzad bî? Ne Xanzad nîne. Leyla Qasim? Leyla Qasim jî nîne. Bo êkem car Sîndaya Sayê beramber Serokkomara Iraqa Federal Serokê Rehmetî Mem Celalê Xan bû. Hilbijartin te nîne? Leyla Qasim. Hema tu jin dest nava vê de derê çi lê ye. Dê ma ez bîşim. Te got ne Xanza Leyla Qasim ne ew in. Belê. Tu ma dê çi bêjim te. Vê bêhnê hemî ji bîra me çû. Navekî bide min. Zileyxa bî. Dimayî bersiv. Bawer bike çi bêjim. Dimayî bersiv. Mihabat. Mihabat. Dimayî bersiv Mihabat. Navê te? Casim. Casim min xwe ez xweşhal bûm digel te ahavtê min dixwast diyarek pêşkêş te kiba bilê Çi nîne çi nîne sax be sax be. Başî mam? Oy serçawe dimo ji xêr û silamet şanê te baş xêra te re serçawe. Em ji dezgeha Mîdya Badnanê ji bernameyê Pirsyar û Xelat. Em ji duwêkê hatîne vêre da ku pirsyara şevan. Mêvanên Elî mêvanên me ji bin bira. Xweş te razî bî serçawe te. Silamet bî bijît Xwedê ji te razî bide. Navê min Nediyar e. Nediyar. Belê. Nediyarê Delal pirsyar dibêjîtin yekem jin di dîroka Kurdan de bîye dadwer navê çi bû? Xwedê ez evê teslîm ez evê nizanim bes kaş me ama bî Leyla Qasim bî me ew ez evê wê zizanim zêde destî diza. Xwedî pa ma ihtimala ne mutekidim jin bes pa Xwedî pa melumat ser vê çendî nîne. Wallahî zehmet ew çi çavê te diyar e bes bes va. Ez ya ni çavê te diyar e wallahî ser vê nizanê bira. Elî dê ne kaka Xwedê silavê bide silamet dê bijît kaka Ola silamet dê bijît. Başî Seyda? Ser serê min ser çava baş im gelek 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 xêratî bi bajarê Zaxo ser çava bila ser ser çava. Em ji dezgeha Mîdya Badnanê ji bernameyê Pisyar û Xelat ê pisyarê ji te kevte bersiv zanî bîya Xudan xelat. Bila bila. Belê. Pisyar dibêjîtin bilindtirîn avahî li seranserî cîhanê li kî ye û bilindahiya wê çend metre e? Avahî. Burcê Xelîfe ye. Ê. Bilindiya wê çend metre e? 270 ye. 270 ye. 270. 70 nîne. Ne 200 borî ye. 200 borî ye. 500 e. Ser 500 e. 570 ye. 570 nîne. 560. 560 nîne. 590 e. 590 nîne. Êş ey bûrin êş. 670 ye. 670. Xurşîd e. 640 e. 40. 690 e. Xurşîd eve te çend gotin? Eve tişî min gotin. Xwe yek nîne Xurşîd. Soal zehmet e. Xurşîd dima hîk bersiv dana Xurşîd. Henî 600 borî ye. 600 diborî. Dima hîk bersiv. 650 ye. 650 dima hîk bersiv Xurşîd. Ha. Dima hîk bersiv. Belê. Xurşîdê delal me pê xweş bû ku me xelatek pêşkêşî te kiriba û tu jî ba Xudan bextê spî di nava cergeza xwe de bi lêborîn be. Bila xêr, gelek xêr hat. Ser çawa. Spas spas. Çawanî? Baş im. Gelek spas. Navê te? Harûn e. Harûn xelkê kî ve? Zaxo. Xelkê Zaxo. Belê. Harûn em ji dezgeha Mîdya Badnanê ji bernameyê Pisyar û Xelat dê pisyarê ji te kem. Te bersiv zanî dê biye Xudan xelat gel min de. Bila baş. Belê. Harûn pisyar dibêjîtin kî ji giyana were 600 roja bê xwarin û vexwarin bijî? Heştir e? Heştir nîne. Heftiyar e? Heftiyar. Hirç e? Heftiyar, hirç, ya dî te bi kîj bi te gotî? Heştir. Heştir. Kîj kadî? Nemor e. Tu dibêjî kîj ke? Ez dibêjim heftiyar e xwe. Tu dibêjî heftiyar e. Belê. Dima yek bersiv. Bi dima yek bersiva min e. Pişt rast î. Pişt rast im. Baş e. Navê te? Harûn e. Harûn lêve nabî? Ne lêve nabî. Yek car. Xwedê hemû wisa. Lêve nabî. Lêve nabî. Ne yek car. Heftiyar e. Belê. Pişt rast î. E pişt rast im. Baş e. Dima yek bersiv? E. Baş e Harûn. Daxwaza serkeftinê bo te dixwazim. Înşallah di heyê bexsbî bî ji jiyanê de bi lêborî be. Bila. Baş î bira? Baş im Serço. Gelek spas. Navê te? Mihemed. Mihemed xelkê Zaxoyî? Bele. Bele. Mihemed te çi xandiye? Emo her babetek hebitun wekî zimana erebî, kurdî. Bele. Mihemed, em ji dezgeha Mîdya Badnanê ji bernameyê Pisyar û Xelat Pisyar dibêjîtin Serokaniya Robarê Nîl kî ji welatî dest pê diket? Serokaniya Robarê Nîl. Almanya. Almanya nîne. Uganda. Uganda. Uganda? Bele. An Almanya. Uganda. Uganda. Bele. Çawa zanî Uganda? Xwedê heman dî kitêba tişta de min dîtî. Yani te xwendî ser. Bele. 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 Wekî tir tu çi ziman dixwînî bara? Ema erebî wan ema her tiştek hebe. Navê te? Mihemed. Bele. Mihemed serokaniya robarê Nîl te got kîş welata? Uganda. Uganda. Dimayî bersive. Dimayî bersive. Lê ve nabê. Bele. Lê ve nabê. Ne. Evet evet. Evet evet. Evet evet. Evet. Got. Ba eger Uganda nebû? Xwedê em am şansa xwe. Eger ew nebû? Eger ew nebû nizanim. Û heger ew bû? Ew jî em am jî nizanim. Ew an ew nîne? Ew ama bila. Bele. Mihemed xelkê Zaxo ma ne? Bele. Bele. Mihemed em destxweşiyê li te dikin û serkeftî bî înşallah û înşallah di her bîya bextê spî di jiyanê de û em pîrozbahiya te dikin û serokaniya robarê Nîl dikevî ta welatê Uganda eger diyariya min tu bînî kak Mihemed. Bele ev e jî diyariyeke ji dezgeha Mîdya Abadînan ji bo te xêrê jê bînî înşallah. Spas. Belê te çi hebû dezgeha Mîdya Abadînan Hîn xêr hatin ser çava xêr hatina bo et kin hîn hatîne Zaxo. Gelek spas bo te. Gelek Înşallah hê serkeftî bî kak Mihemed. Spas. Gelek spas Mihemed. Gelek spas. Belê bîneran bê vîya çendê tevrika xwe da jî em şevin xizmeta bîneriya hewayên hêja û xweşî bikin di nava cergê Zaxo de ku ew pisyarê hatine berhev kirin û bersiv li ser hate dan û diyarî jî hatine dabeş kirin. Bê vîya çendê tevrika de em şevin ya hera pêdivîya re ser bîneriya hewayên hêja û xweşî wê kiribîtin. Ji vanê me bimînin lê xelekeka dîtir û cihekî dîtir tawî demî xweşî û aramiya re ser bîneriya hewayên hêja û xweş divê bîtin.